Ev rapor êrişên İsraîlê yên li ser Îranê û bandoravan li ser Komara Îslamî ve gole. Bêhna hilveşînê, bêhna nefesên dawî yên diktatorê Îranî ye. Ansiklopediyaya tevahî ya êrişên İsraîlê yên li ser velêt çi bi serê IRGC û Xameneî hat, Nîgeraniya Komara Îslamî li ser bidawîbûna nêzik a mûşekên operasyonel ji bo êrişkirina Îsraîlê bi hilveşandina cihên mûşekan û baregehên leşkerî yên stratejîk yên Komara Îslamî, nûçeyên taybet yên ME24 International li ser şevirmendiya mala Xameneî bi Rûsyayê re ji bo revîna kêliya dawî. Netanyahu dibêje ku rêberên payebîlindên rejîmê çend tên xwe pak dikin. Komara Îslamî û Xameneî çawa nêzîkî dawiyê bûn. Ev Şiraz e. Dema ku pîşesaziyên elektronîkî yên gîredayî ERGC hatin hedefgirtin û ev her gav benzîna bajêrê di depoya benzîneya bajêr de. Dema ku berevaniyên li dora balafirgeha Mehrabat nekarin bi balafirên şer û dronên swekûjên Îsraîlê re mijûl bibin, sibe êrîşa duyemîna mûşekî ya Komara Îslamî li ser Îsraîlê de 6 kuştî bihêle. Bêyî ku navendên leşkerî yên stratejîk yên Îsraîlê bişe. Êrişên ku armanc dikirin ku bersiv bidin û dibe ku Îsraîlê paş ve bişin ku tek çûn. Roja yekşemê sibe çend bajarên Îranê dîsa bûn hedef. Roja şemiyê tevî ragîhandina girtîna hemû balafirgên velêt, vîdeoyên firînên gumanbarên çend balafirên reviyan ji balafirgeha Mehrabat hatin veşandin. Firînên bêcihê Diyarkirî, çend dem ji Mêrşûnda, Serokwezîrê Îsraîlê ragîhand ku berpirsên payebîlindên rejîmê amadekariyên çûnê dikin. Me nîşan hene ku rêberên payebîlindên Îranê çend tên swê pak dikin. Van hîs kir ku tiştek te. Dî heman demê de, agahdariyên taybet hatine bi destxîstin ku nîşan didin ku Elî Esxer Hecazî, cigîrê serokê karmendên Elî Xameneî û kesayetên serekeyên nêzîkî vî bi berpirsên Rûsî re danûstandinan dikin. Tuk ev û malbatên van heke pêvîst be birevin vir. Ev ne cara yekem e ku İsraîlê êrîşî Îranê kiriye. Lêvê care çûda ye. Êrişên berfîre û berfîre hin İsraîlê, Komara Îslamî gihandine ber hilveşînê. Em tenê hewce ne ku bizanin di du rojên pêşînên êrişê de çi bi serê Komara Îslamî hatiye. Ev rola vêrankirina cihên herî giring yên mûşekanên Komara Îslamî ye. Herî kem danzdeh baregehên stratejîk li Kirmaşan, Tebriz, Urmiye, Suremabad, Şiraz û Îlamê hatin vêrankirin. Her viha, baregeha mûşekana Tehranî Mogadam li bîgane li derdora Tehranê, ku yek jî navendên serekeyên lêkolîn û pêşxîstina bernameya mûşekana Komara Îslamî ye. Her çend bere hatîbû ragîhandin ku sipaha pastarên şoreşê Swêdiyê hefte û du baregehên mûşekan e jî vêrankirina van navendên stratejîk ne fikrek baş e. Vêrankirina topên avêtinê dî êrişên hedefgirtiyên Îsraîlê de ji hundirê Îranê jî şiyanên mûşekên Komara Îslamî bi giranî kêm kir. Li gorî nirsandîna fermandariya navendî ya Amerîkayê, CENTCOM ya Komara Îslamî 3,000 mûşek di depoyê de hene, ku ji van tenê 1,000 di hebatê de ne. Ji ber vê yekê Tehranê di êrişên duyemin û sêmînên li ser Îsraîlê de hejmareke kemtir ji mûşekan bîkaranî. Bi xilasbûna ve rezerva sînorkirî, Karta Daviya Komara Îslamî devîn dabîbe. Ev tenê yek ji êrişên operasyonel yên Îsraîlê bû. Dêma ku herî kêm 16 baregehên leşkerî yên IRGC ya Wezareta Parastinê, ji baregeha Imam Hesen li Kirmaşanê bigire, heya kompleksa pişesaziyên Parastinê ya Hekîmiyê li Tehranê û 3,5 baregeh li Tebriz û derdora ve û navendên leşkerî li Borujerd, Suramabad û Germdarê rastî êrişe hatin, hejmareke mezin jî personelên leşkerî divan êrişan de hatin kuştin. û di pir rewşan de, vekî lîvaya zirxiya 212 an li Zencanê, depoya Cebilxaneyê teyiya. Ji bo vê vêrankirina berfîreh li ser erde. İsraîlê her viha sistemên parastin û radareyên Komara Îslamî hedef girtin. دیدن هیچ نوع هواپیمایی F-35, F-22 و هر هواپیمای دیگه هیچ محدودیتی نداریم. Ji bo dîtina balafirên F-35, F-22 an jî ti balafirên din ti sînorkirinek metûne. Piştî eşkerekirina hekkirina sistema parastinê ya velêt, di roja yekema êrişê de, balafirên şer û dronên İsraîlê çihên radar û parastineyên giring hedef girtin. Ji bilî navendên radareyên Natanz, İsfahan, İlam, Subaşî li Hemedan, Ezimiye, Kereç, Andimeşk, Tebriz û her viha parastinên Tongoyan Abadan û kompleksa petroşîmyayê ya şehr hatin vêrankirin.
Balafirên şerên İsrailê di heman demê de êrişî baregehên şerên Komara İslamî di Tebriz, Tehran, İsfahan, Hemedan û Şiraz kirin. û her du baregehên Mehrabad û Şahîd Fakur li Tebrizê hema hatin vêran kirin. Ev vêne vêrankirîna kompleksa navendî ya bernameya nukleerî ya leşkerî ya Îranê ye. Sembola tiştê ku İsrailê bi navendên nukleerî yên Komara İslamî kiriye, ji bilîna Tanzê, tesîsên vê yên bejayî bi tevahî hatine vêrankirin. Reaktora ava gîrana Arak, tesîsa devlementkirîna uranyumê ya Fordo û hêta navenda li kolînên nukleerî ya Marageh jî bûn hedef. Dema ku ezmanê Îranê bû taksa balafirên şerên İsrailê, ev bi rastî jî veşartî bû. Ev tetbîkatên pir dijwarîn li vê herêmê, me çalakiyên xwe li dijî hedefan plan kirin, me dixwest wan biçîx bînin. Ev generalê RGC, dibin kavilên ve îdiyaya vala ya durxistina İsrailê de. Roja şemiyê bi awayekî sembolîk beşek ji rafineriya Tebriz û kargeha petrokîmyayî, du rafineriyên gaz û petrolê li başûrê Parsê, û her veha depoya petrolê ya Şehranê û rafineriya petrolê ya Bajarî hedef girt. Operasyonên ku nîşan dan ku tevahiya pergala parastineya Komara İslamî hatiye hilveşandin, di heman demê de İsrailê ji bilî hilveşandina navendên mûşekî û nukleerî, kesayetiyên serekeyên Sameneyî jî hedef girt. Di operasyoneke hevbeşa di navbera Mossad û artêşa İsrailê de, se jî fermandarên leşkerî yên herî payebilind ên Sameneyî hatin kuştin. Li gel fermandarê hewayî yê IRGC û çend fermandarên din ên sereke, İsrailê neh pîsporên bernameya nukleerî ya leşkerî ya Komara İslamî kuştin û sevna rêberê rejîmê ya çekirîna çekek nukleerî pûç kir. Tesfiyekirina Seyid Borcî, pîsporekî payebilindê amûrên tekemeniyê û endamê komîteya nû ya sê endamî ya Xameneyî ji bo çekirîna çekek nukleerî gaveke sembolîk e. Nasnameya Borcî cara yekem sê sal berê hate eşkerekirin. Niha ev û kesayetên din ên Sameneyî mirîne û li gorî çavkaniyek nîv a gahdar, Sameneyî bi Swêdî bunkerek nîv bin erdê de bi kurê Swêyê du û nîv Mesûd Mîstefa re vedîşêre û bi krîza demarî re têdî koşe. Ev veniyek her tiştek ku İsrailê di tenê du û nîv rojan de bi Komara İslamî re kiriye ye. Tek birîna bernameya mûşekî, pergalên parastina hewayî û baregehên leşkerî û cîholê rakirîna her yek ji fermandarên serekeyên Sameneyî. Emeli her dever û her hedefa rejîma Ayatollahan bişin û tiştek ku van heta niha hîs kiriye ne tiştekê li gorî tiştek ku de di rojên pêş de jî van re vêre dayîn. Di dawiyê de, diktatorek û pesne xwe da û bi kesî ku jî destê wî dî hat îdiya kir. Niha ew bûye rêberek bin erdê ku suya dîke ji hêla hêva û axa Iranê ve hatiye redkirin. Di rojên kêtin û rêvê de pîlingek kasezî,